Sê salên destpêkê çawa bûn? We bi çi dest pê kir? Erê yanî ji. Mihîdîn Arselan, derhînerê şan û sînemeger. Mîtan, Ji destpêka ku aloziya Sîra dest pê kiribî, wek şanoger em heskerên şanoyê hin ji wî çaxê wî demê ji Helebê hatin, hinek ji Efrînê bûn. Me xwest ku em mîtan ava bikin. Nav nediyar bî wî demê, em gelek şanoger kom bûn. Ji nav wan tê bîra min Mamoste Îsa Mistefa hebî, Hisên Boza hebî. Gelek din jî hebûn. Lê ema wî demê armancê me pêk nehat ji ber ku ev nekokiyên partiyetî di orta cih hebû pêk nehat. Bi damezrandina Rêveberiya Xweser li Kantona Efrînê û avakirina Desteyê Çandê em derbas bûn wek endemek Desteyê Çandê wî demê. Ev armanc û ev xewn dîsa xwe nûjîn kir bi me re me gavên avêtin. Ew wî çaxê ser şanokek nêzî su kes tê de hebû em dilîstin. Bi wî şanokê re xewna ku em festîvalekê li dar xînin ji nû ve nûjîn bû. Nûjîn bû û me ji eynî wî şanoyê ji wî su şanogerî me dabeş kirin. Her çendik me şanok din hanîn yanê di mîtan yekem 2014 bi xwe dibistanek perwerdevî bî. Ku em şanoger ava bikin, rêvebera rêvebera ava bikin, derhînêra ava bikin. Bi rastî di di demekî zehmet de kêm derfet mîtan yekem kesî bawer nedikir bi wî awayî darkeve 2014 yanî nêzî 14 rojan hola me ya çand û hunerê ya Çiyayê Kurmênc li Efrînê her tim mişt bû yanî. Yanî tê bîra min heta li holê derva yanî me televîzyon dîdina yanî milet me digot saet çar me di mîten yek de me ev perwerde çêkir yanî milet her tim me digot saet sisiyê saet çara dihat lê me digot saet çar milet saet duduya dihat ji ber ku me perwerdek çêkir saet dibû çar me derî digirt ji rûnê pê de perwerdekî baş çêbû ji bo mîtan yanî wisa derbas bû. Mîtan çawa mîtan me ava kir û çi armancên mîtan bûn? Armancê mîtan yê sereke ew bû ku em holekî gengeşê yê çandî ava bikin. Ji ber ku nenaskirinek çandî heye, pir gel, pir mirov çandê me nas nakin, pir gelên biyan çandê me nas nakin û her wiha bêguman em jî çandên biyaniyan nas nakin. Li ser armanca ku em holekî gengeşê yê çandî ava bikin, Em hemû zimanan hemêz bikin, ji hemû bajaran ê ku li ser zemînê tên jiyan dikin. Yanî bibe festîvalek navnetewî, hemû zimanan beşdar bike, bibe ku ew bi riyê wê em çandê xwe bidin nasîn û çandê biyaniyan nas bikin. Ev yekem armanc bû. Armancê duyem jî ku bi rastî wek şanoya kurdî heta niha yanî ewrûya wê nexuyaye. Ji ber ku her tim em wek Kurd desthilatdariyê timî em qedexe kirine, feşanoyên me li ku bûn? Li daweta bûn, li quncika bûn, li Newroza bûn. Yanî ew rûyê şano hîn diyar nebûye. Teknîkê ku şanoya jiyanî giştiyê em hîn negihiştine, kesê me pispor wî demê de nînin. Lê ema me got em ê motikekê çêkin ku em ê şanoyek Kurdî hêdî hêdî ava bikin. Wiha mîten yekem û duyem, suyem li Efrîna. Li Efrînê li dar ket û ew rewşê wê timî wisa bû yanê ew gel te yanê xuya bû û gel gelê me yanê pir gelekî nêzîkî şano bû. Ji şano hez dike. Loma timî mîtan yanê bi şano dagirtî dihat. Tiştên mîtan û sereke hene ku ew kernevelê xwe kernevel mît yanê em bi reng û cilên xwe yê şanoyî yê hunerî yê çandî em derbas kolanên Efrînê dibîn wî demê. Ew jî dibû ragihandinek, ew jî dibû digot sedemek ku gel dizanî mîtan li dar dikeve. Stranê xwe em diçînin jiyan. Ji ber wê jî me nav lê kir em jiyanekê diçînin. Bi rastî jiyana me jî ku em civakê xwe pêşxînin. Civakê xwe em ê çawa pêşxij bikin? Me dî riya herî nêz, riya ku yekser diçe dil, şano. Şano nînika civakê ye bi rastî. Tu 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 mirov beramberî nînî rastiyê wî dike. Yanî tu tu rexna lê dikê, tu hêviya ava dikê. Loma me got em ê jiyanekê nû biçînin. Em ê civakî azad ava bikin. Me eynî stran bi sê zimana hat pêşkêşkirin wî demê de, kurdî bî, fransî bî, erebî bî. Mijar jî gişkî ku em jiyanekî azad, hevbeş, wekhevî ava bikin. Her tim jî ma wek slogan em diçînin jiyan. Belkî yanî zimên pir rexne hatin ser me ku nameşe em diçînin jiyan gerek em jiyanê diçînin. Vê vê hevoka bi tenê yanî weteyê xwe belkî straneke wisa xwe girtiye em diçînin jiyan. Salane jî bi rastî li kêlek wê sloganin din de diketin gorî rewşê heyî yanî. Mîtan yekem de êrîşê DAIŞ bîn ser Kobanê bû, wî demê me got ji bo te Koban. Mîtanê duyem li Bakur tevlihevbî bî, me got ji bo berxwedaniya Bakur bî. Mîtan sêyem Efrîn li hev ketibî, me got zêtûn diqîrî. Bi rastî Efrîn li hev ketibû û mîtan sêyem yanê hemû şanokên wî wek dizanî pêşeroj çi heye. Hemû şanokên wî digot tiştekî heye. Yanî hemû mijarên wê tiştekî wisa hebî êrîşekî li ser me heye. 2017 bî mîtan sêyem li Efrînê. Piştî wê zati 2018 em derbas bûn. Êrîşên Efrînê dest pê kir em neçarî koçberiyê bûn. Em nêzî Efrînê nîv katî de lê em nikanin vegerin. Ew bi xwe rastî yanî di nav Rûpelên wê êrîşê de yanî me baş dixwand ku êrîşê herî mezin ser çandê ye. Êrîşê herî mezin ser çandê ye bêguman gerek çekê me jî çand be yanî. Bi tenê ku şervan û çek belkî nikaribin Efrînê vegerînin. Gerek em wek gel bi hemû beşê hal kêlekê bin. Me ku êrîş ser çandê loma gerek çand yanî ew jî yanî ne kêmî şervanan bin. Ji ber wê jî me biryar da ku em ê Mîhrecana Mîtan ya çarem di koçberiyê di nav kona li gundê Rûxandinî em ê li dar xin. Niha pirsgirêk bêguman hebûn ji ber ku tu hatî bajarekî ew jî hatî rûxandin wek hemû bajarên Sûriyê hatî rûxandin, şer li Guderan çêbûye, rûxandinek mezin heye. Dike çawa festîvalekê li dar xînê, dike çawa cih tine, şanogeh tine. Lê ema dîsa wek mîtan yekem çawa li dar ketiye bi alîkariya û bi desteka rêveberiya xweser eynî mîtan yekem xwe li vir jî dubare kir. Yanê rêveberiyê destek da, yanê wan jî biryara berxwedaniyê ji me re pîroz kir ku ber xwe bidin ne xem e, çi gerek e em amade ne. Ji ber wê jî di derfekekî pir kêm û demekî kin de me hewlek ava kir. Ev hola tune bû, giş rûxandî bû, li erdê bû, ev hola hat avakirin. Duyem jî ji bilî wê ne bes êrîş, êrîşên ser Efrînê hêj ku şanogerên ku me li Mîtan yek û duyem û sêyem ava kirî her kes bi deverekê de çû. Wek lîstikvan ba te kêm in, wek derhînêr nîn in. Em vegerîn eynî Mîtan yekem xwe dubare kir. Xwe dubare kir em ketin beromberî ku em gerek şanoger ava bikin, lîstikvan ava bikin, derhînêr ava bikin. Bû dibistanek dîsa, bû peymangehek şanoyî. Jê ev 12 roj derket. 12 roj jê di du ne yê vir ne, ew jê yê Kevana Zêrîn ya Cizîrê tevî me ye û ya navenda Cemîl Hûro ê Çand Hunerê Helebê tev me bûye. Jê din giştek ê vir ne, me dikarî jin de nêzî 50 ta 60 şanogerî ava bikin, çar pênc derhînerên nuh cara derhînertî nekirine derbazî derhînertiyê bûn. Bi rastî me belkî me dizanî, dizanî dîsa gelê eynî vî holê jî tije bike. Ev holê niha jê Efrînê mestir e. Dîsa milet yanî em dîsa vegerîne em dervo televîzyona dîdinin em belav dikin. Wek me got mîtan yekem û duyem û sêyem bi taybetî me digot lehîk tê got tiştekî ser Efrînê heye. Di mîtan çarem û li koçberiyê de me biryara berxwedaniyê û hêviyê vegerê me daye. Yanî me vîn bilind kiriye. Mijarê xwe giştî wisa bîn. Mijarê xwe perwerdekirinê civakê, êrîş çi ne ê li ser me. Dîsa me eynî fitilî got êrîş li ser zimênê yanî me me pir mijarên zimên me pêş xistin. Bi rastî yanî îro em roja dawiyê nê mîtan çarem bi rewşekî baş derbas bû. Bi rastî belkî me gavê yekem di mîtan çarem ji ber şanoyek kurdî ve avêt. Hemû mijarên me kurdî bû.